تماشاوانên hêja û birêz dîsa em bi bernameyekê li ser ekranên we ne weketê bîrawe di mijara berê de me ser xaçkirin û li ser mirin û piştî roja sisiyan rabûna Îsa Mesîh em ser wî me sohbet kiribû. Îro jî em ê li ser hatina wî ya yad didan em ê li ser wî sohbet bikin. Dîsa mêvanê me stûdyoyê birayê Milazim mamosteyê me bi me re ye em ê pirsên xwe jê pirs bikin û em ê bi hev re îro jî gelek tiştên nûhîn bibin. Meta serê bîst û çara rêza sisê û rêza dozde û bîst û heft em lê binêrin ka dibêje çi. Gava ser çiyayê zeytûnê ew rûniştibû, şagirtên wî tenê hatine cem û jê pirsîn. Bêje me, ev tişt wê çi çax bibin û nîşana hatina te û axiriya vê dinyayê wê çi be? Ji dest zêdebûna neheqiyê hezkirina gelekan wê sar be. Çimkî gava birûzg ji rohlilatê birq dide û heta roavayê kiş dibe, wê hatine kurê miriv jî bi wî awayî be. Belê, niha em ê li ser hatina Îsa Mesîh ya didan. Belê. Demek çawa bûna hatina pêşin hatibû nivîsarê ne me ew derxwandin programê xwe pêşî da em ji yek derbas bûyî da Belê. ku İsa Mesîh nişkê we nehate ser dinyayê. Heta ku ew bê ser dinyayê çawlawê meriv di nêkeve, gelek caran Xwedan gotibû alî Xwedê da zarê pêxemberê hatibû gotin me ku ew lawekî me re bêdahînê hekûm wê ser milê wî be hal hewal ew ê kî be çi bike çawa bike rizgarî hazir be be rizgarkir azakirê hemû merivan lê ew rizgarî ew ê bistine yê baweriya xwe wî dîne. Esa jî İsa hat ser dinyayê lê İsa hemû ew difikirîn İsa va hatiye ve bibe padşah. İsa zelal digo ez nehatime ku padşahiyê bikim lê ez hatime xizmetiyê bikim yê ndabûyî bigerim û bibînim. Ez çawa rizgar kir çawa yê mizgîna meta da got ew ê gunehê cemata xwe afû bike. Cîkî dinê dibe Xwedan dibe Xwedê divê te canege yan mesele teke beran û berx nexastin. Lê te min re canîk hazir kir. Ez hatime qerara te pêk bîm yan ez xwe bikim me qurban. Demek cara pêşîn hatibû bona qurbanbûnê. Lê cara didan dîsa nivîsar e. Kitêba pîroz da çaxê dixwînî dijimirî bona hatina dida hê zêde nivîsar e ne bona hatina pêşin. Heger ew hat serî ew ê em ê dî bawerin hê bawerin ku ev ê jî bêserî. Çimkî Xwedê rast yanî ku tu car derev devê wî danîne ew wî soz daye ku İsa wê bê. Mizgîniya Xwedê da û qanûna Xwedê da nivîsar e. Zebûran da hatiye nivîsar gelek caran bona hatina didan. Demek İsa çû ezmên îdî me ve aşkere ye ku çû cara pêşin pêşa vê ku program bû wir me xwandine çû kêleka Xwedê rastê rûnişt û soza rehê pîroz li da şand. Lê heger bikeve bîra temeşevanê delal bona vê yekê jî xeberdar ku Xwedê bihê hiştiye bê hiştiye yanî tiştek meriv ku tiştek dîle ew şadetî ez ê bêm bey çi min hiştiye. Demek wir jî ev şadetî bû nixandina rehê pîroz ku İsayê bê. Demek niha jî te xand ku hatina kurê meriv wê İsa be yanî ew him kurê Xwedê ye lê çawa kurê meriv jî çêbû.
اوی به demek söz Xudaya ku cara duda jî İsa Mesîh wê bê lêvê carê wê bê bona rizgariya barmendê xwe. Hingê hat bona rizgariya hemû dinyayê. بله Rizgarî hazir kir bona hemû dinyayê. Lêvê carê nayê ku hemû dinyayê rizgar bike. Barmendê xwe, civîna xwe. Hinek dibêjin Xwedê nas hev tînin. بله Tînin wek yani yan İsa hinek dibêjin İsa mezin bû wî zanibû bona Mesîhê Xwedê çi nivîsare ew jî hema îsa dikir wekî bêjin ew e Mesîh. Lê tişt hebûn ku zarotiya wî da bûn. بله Mesele hingê zarok bû, biçûk bû, ew nikarbû tiştekî îsa bikira çawa ew ku nivîsar bêne serî. بله Xwedê dikir. Heger Xwedê nekira nedihate serî. Her gavên İsa Mesîh nivîsarin Zeburan da, Qanûnê da, kitêbên pêxemberan da. بله Demek hezaran tişt hene, hezaran. Wê ahabe, wê ahabe, wê ahabe lê hindik nivîsarin mizgînê da. Peyamana kem de zaf nivîsar lê tenê wek çil îzbatî belkî mehta ane. Ku ev nivîsar bêserî, ku ev nivîsar bêserî. Marqo da, Luqa da, Yuhanna da, karê şandiyan da, hemû kitêbê da nivîsare ku ev aha bû. Yek dibêje zanî çawa. Hinek dibêjin nişkê ve hev girtiye. Divê zanî mîna ça em perê zîv raxin. Perê zîv weke 2 metr bilindayî. Weke 10 kilometr fireyî, 10 kilometr jî dirêjayî. Çar goş e. بله û tevî wê tevî wan perên zîv zêrekî daynî. û mervek bê çavê xwe girtî bê dest xwe bike cîkî derxe bêje min dît. Gelo tiştê îsa mecal e. Vê hela eva hê rehat e ne ku ew nivîsar îsa bigirtana. Heta Xwedê nekira qet tu kes nikarbû. Kê dikarbû ji qîza bikir bibe, kê dikarbû çavê kûra vekira, kê dikarbû ser avê re biçe çawa nivîsar bû. Kê dikarbû gota kîjan rojê wê bimire, kîjan rojê wê rabe, bi destê kê wê bimire, li ku bimire, wê her ezmana û hemû tişt îsa. Eva nikare çabêje ya bext hev bigire. Eva بله Xwedêtiya îsa îzbat dike. شخوا نممکنه که حتانی که یک وی دده دست وی چوا پشمان ببه وی هر اخوا بکشه حتانی وی حتی نفسان Heta ew pere elde bu navan pere ji dibîsir bike ew pere li îsa bide. بله دیسا ام از خوازم نها یک قرنتی سر یکی ریز 8 و 9 بخوینم که سوزا خواده چید بیشه و خواده وی حتی خلاصیه و قوم قدم بکه که هن روژ هاتنا خدان ما عیسی مسیح دا بیلکه بن آمینه او خواده که گازی و کر که هن کره وی عیسی مسیح خدان ما و تفکری دایی بن Demek ki böyle amine ev Xwedê ku gazî weke lê vir ew amine ku wan bigîne roja hatina îsa. Demek hemû kitêban da kitêbe ser rûpelekî çend cara bona hatina îsa tê gotinê. İsa'yê bê Xwedê soz daye İsa Mesîh îsa wê vegere di hemî wê vegere bihêştiye. بله دیسا یک کورنتی سر 15 20 حتی 28 دبه که لی راست مسیح مرن زندی بویه چوا بری درمتا پیشن جناب مریان مرن روی مروکی دابو به مروکی جی وی زندی بونا مریان ببه چوا همین ج آدم دمرن اصا جی همین ج مسیح وی زندی بن لی هر کس دور خدا پیشی مسیح چا بری درامتا پیشین پاشه ین پارا مسیح لدم هاتناوی دا آخری جوی هنگی بی چاقی هر سرورتی حکومتی و قوات رید که
و پادشاتیه بده دست باو خوده چمکی او گرکه پادشاتیه بکه حتی که خوده همه دشمنان بکه بنه پینوی دشمن خلاصیه که وی رد که مرن بخواه چمکی نوسار دبیجه خوده هر تشت بینه پینوی دا علمی وی بکه لیچاقی تی گوتنه هر تشت علمی وی کر فهمداریه پیشتری وی خوده که هر تشت علمی وی کر و چاقی هر تشت علمی وی بن هنگی کر خواخه جوی علمی وی خوده به یکو هر تشت علمی وی کر که هر تشتی دا او به خوده هر تشتی بله دیسا بونا هاتنا مسی دبیجه دریش هنک شکی کهته بون دگوتن زندی بونا مریا نینه لف هاتنا ایسا زندی بونا مریا با گریده وی به چپ که بله وی به نویسا پیش دا مریین که بناوی و باوریوی جوی دنه چونه عمره خود جیانه آگودی چونه دنه آخرته پیش دا اوی رابن مگوده ایدی یه مرنه بی لاشن نها او چونه بهشته بله را حیوانه نگاه ایسابه اوی زندی بن یعنی را حیوانوی دیری جور بهشته اوی جهانی خاکن لاش بستینن لاش روحانی که ایدی نارزن نامره نه خشنا که باشه دوی اوین که هلاهی نمره نه امیجن سروی دنه نه یه زندی هنه بله اوی بینه وگو هاستنه او جانه ما خون و گشت و ببه خدای حکم بکه اوی جاره که بگو هاستن ببه لاش ازمانی demek ev zendî bûna îsa meva girêda ye ku em jî bijîn. Yê bawer nake ku mirî wê zendî bin. Ku derdê îsa ji zendî nebiye. Li îzbatiya zendî bûna îsa hezar çorayî heye. Yan jî dibêje ku gava ew bê ve padşatiyê bike, axirî padşatiyê bide destê bavê. Lê ew ê dîsa tev bavê padşat bimîne. Heta hate çimkî nivîsare padşatiya wî تجار درباز نابه جبر ویکه دعایا من اوه که ونجی دوی سروریا عیسی مسیح ده ونجی جیان بکن